عفرین دبیجن ببر شر سبێ de here û bi ber xêra êvarî de nere yan mere. Çima? Tamam. Ere. Dema şerê sibê ama gu çibê ji te ve xuyayê li ber rûniyê ji te ve xuya dike. Lê ama gu xêr bê di şevê de û ji te ve xuya nake. Tu nebînî çi heye. We ceme gotineke hefrînî heye divê filan malbat weke ava leganê ye. Biniyê wê xuyayê yani. Tiştê xwe aşkere. Dibe filan malbat weke ava di misîna de ye. Reşantî, xıyanakê yani. Li ber wê jî çi qasî tî jîr bê jêhatî bê tu meemen bêno tu ewlekar bêno bi şev tê derkeve erê na dimîne wekê gotî xeterî li ser te heye. Çima tiş teba nexuya. Ama taban di wextê berê de dihatin gotin yani rêwî peyade diçûn dera bi dewara diçûn dera weke vê wextê ne bi otomobîla û hereba û erê na û vî kehreba û îşiq û erê na. Wê hingê ew jî ji hezkirinê dihat. Hezkirina malkê ji wê nîvanî re dixwastin li ba we bimîne. Ger ew tiş didan ber çava nîvan jî gula xwe dina ya welayê ma vê şevê çi dibe û çi nabe em ê li bir rakevin em ê sibê herin. Ger mayê me telûk çi qas xêr bê çûndina te êvarê ne weke heta ku tu zanibê sibê şer e lê çûndinê xêrê êvarê çêtir. Rast e. Êvar ji bo veşartî ji ber gotarî ye. Tarî xuya nake tiş xuya nake. Em herin dirbêsî ye. Dibe bi ber şera sibê de here û bi ber xêra şevê de nere. Ka çi mena wê çi wata wê? Rast e. Yan xêra êvarî. Bi rot dibîne yani te nas dike bes bi şevê te tiştekî namîne. Te nizane. Le şer bê le çi bê te bi şevê nabîne. Bi ro însan dibîne ji xwe re. Naz dike.